Jimediye Sibey, Dembaş, de Suriye'ki aday de xelk hem Türkiye hem jil Bakurê Kurdistanê de biçe ser sindoqan serokê şaradariyan ango rêveberiyên herêmî de hilbijêrin. Kesên hatin hilbijartin de 4 salan bajaran bi rêve bibe. Werin em ji xelkê Amedê bipirsin û hêviya wan ji vê hilbijartinê çi ne? Hûn çi karî dikin? Aboriya Tirkiye, aboriya xelkê li Amedê bi çawa biya? Hûn çi karî dikin? Ez îşatê dişixolim. Çawa bêjim yani duruma xelkê qebaşin ne. Durum tune yani bi vî awê vî durumê yek ji yani vê hayatê ji vê ew yaşantiyê ne memnûn e yani. Yani insan heye nikare rûnî çayekê bixwe yani. Perê çayekê jî bawe detin. Ne îş e, ne tişkî ye. Yani vê alanê da ne îş sahasî çêdibin. Yani ji bona ku em Kurdin, ji bona ku em ewin. Yani tişkî ji me ra ew nabin yani. Ekonomî çawa ye? Ekonomiya Tirkiye li Amedê xelk çawa ye biya? Danû sendin awe dibe xelk tê çar dikire? Ne baş e. Ekonomi ne baş e. Ema xelk ema geç fakirin. Em penci sal em idare dikin. Anada berkırıkama em dikarin daha idare bikin. Ji bo ekonomî tu dibêjine aboriyê dibêjine? Eri ekonomi dibêjim. Da îdare nabe? İdare zor e. Nabe. Xelk ema geç fakaranın, fakirin. Xuda geç mera yardımcı be. Yardım. Bi vê hilbijartinê wê hîn tiş biguhere biya wê tiştek de giş bibe li Amedê? Vallahi degiş bike kan nailin ki ek degiş bikin. Nailin. Belin her tiş pir hoş be. Degiş be ama nailin. Ya bêjim ji bona azadiyê ji bona yani çawa bêjim bi yani vê ew ku em yaşamış dibin em yani de heyecanê da hêna ew nakim zanin ew bikin de. Hêviya we heye vî seçimî de hin tiş de giş bibe biguhere li Amedê li Tirkiyeyê? İnşallah ama na. Evi tune. Umuda we heye ku li vir tişteke de giş bibe seçimê? Tabii ki ya. Ema vakti ema eğer ben ver. Ema vakti ben ver. Em zati em berşin biz em gamnak. Eri. Derdime emanı. Wê tiştek de giş bibe li vir? Vî partiyê? ده بو لا اله الا الله نبو لا اله برا ببو چد بو برا Da bi xêr. Kayyum heye na bi ser şaradariya û natirsin ku carinin kayyum bê? Kayyum zaten edîsa be. Edîsa be. Yani zaten em bi her awê em digirin ama dîsa kaymê dafişin dîsa em nikarin tişkî bikin em çawa bikin yani. Car dimiş ser sindoqan Ne em dîsa herin. Em çıkarın ser sunduk em dengê xwe bidin xwe. li ser şaradariyan ha kayyum heye hatiye tayin kirin. Biya we ev tişt biguhere divê hilbijartinê de hêviya we heye? Te anezanım. Umuda we heye? Wê tiştek giş bibe li Tirkiyeyê li vir? Umuduma gerek hebe. Umuduma şme heye.